Guden birêzem berdewam li pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji Radya 2000 FM. Derbarî proseya dayûnistandinê navberî opozîsyon û rejîma Sûriyê, kêşeyê navberî layînên siyasî, komkirina milyonek îmze, aloziya navberî Encumena Niştimaniya Kurdên Sûriyê û PYD û hin babetên din em ê hevpeyvînekî tev endamê Mektebê Siyasî Partiya Yeketiya Kurdên Sûriyê Berêz Fuad Elîko bikin ku ew niha ji Istenbolê tev me ye li ser xeta telefonê. Mamoste Fuad roj baş û spas bo dem û beşdariya we li vê pevîna tev Radya 2000 FM li Sydney Australia na wekî zanî Kongreya Cinêfa Sêhem bo dayînûstandinê navberî opozîsyon û rejîma Sûriyê nêzik maye. Ji hêla Kurdan û ji hêla opozîsyonê gelo kî hatiye nîşandan wê kî beşdar be û şert û merc û daxwazên opozîsyonê hatine diyarkirin? Ser çava. Gelek spas ji we re û ji temaşevanê we re. Destpêkê nav hîna nehatine xuyakirin. Îro civata Komîta Bilind li Riyadê yê îro sib gerek nav xuya bibin lê diyar e Kurda di Komîta Bilind de hevalê me Doktor Abdulhekîm Beşar tê de ye. Di evanê din de navê min e û ê Mistefa Ûso ye ê di guftûgoyê goyê de. Û yek heyî ji Heyet Tensîq Xelef Dawûd ew jî heyî. Ev her çar bê guman e wê hebin. Ema kê cî û li kî de be evaya îro wê zelal bikin. Baş em di proseya dayûnistandinê de ti bend ser maf û pirsên Kurdên Sûriyê hatiye destnîşankirin. Belê ew di daxuyaniya Riyadê de ew hatiye û Sûriya bê Sûriyek ava bibe mafê gişa tê hebe wek dibê ê qewmî bê gotî Ereq bi navê Ereq daketiye û ê taifî û gişte hebe. Bi rengekî wek dibê xeteke zirav yanî. Û ême û îtîlafê dokumentek heye di nabêna me wan de û em ê li wêya çîk xuya bikin û em ê wî tarî de em ê çîk bikin. Di beyana Vienna jî de ew jî gotiye divê mafê mileta qewmiyata destûrek ne bê danîn. Yanî ne bi wê zelaliya ke em dixwazin lê ev îşaretana hene li gişî. Baş e û PYD wê di nav opsiyona Sûriyê de beşdar be lê na çimkî hin halên opsiyona Sûriyê PYD wek ku opsiyonê qebûl nakin û dibên ew nêzikî rejîmê ye. Li milê din li gor hin raporên hatine belavkirin ku Rûsya zextê dide ser berpirsyarên opsiyona Sûriyê ku bên rêxistina Ehrar el Şam û Ceyş el Îslam rêxistinên terorîst in ta ku wan ji proseya dayîn û standine dûr xin. Na, Rûsya vêya dixwaze û ev nakokî heye. Ew ê heta niha jî zelal nebûye. Civata sibe di nabêna Lavrov û Kerry de ew ê xuya bike bi çi rengî vê meseleyê çareser bikin. Niha rikberiya Sûrî wek te got PYD'ê qebûl nakin û Tiştê xwe tînin yanî li wayî hero ew nîzamê li bi hevdu re ne li Qamişlo û do wezîrê daxiliyê çûbû wê dera ve ew dibêjin em wek muarada Sûrî em dixwazin nîzam bê guhertin ev eve nîzam jî dixwaze kesî nêzîk wî nige karibe berdewam bike ku guhertin tune be. Fe ev nakokî heye lê ew ê van her du rêya ya ew ê Cinêfê bi şûn dikeve sib ew ê xuya ye û ya jî ew ê berdewam bike ev meselana yê gişê çareser be. We behsê peyade kir, herwiha milet û piraniya partiyên Kurdên Sûriyê ji siyaset û helwêsta peyadê li Rojavayê Kurdistanê ne razî ne û niha wan hin biryarên nû derxistine derbarî her kesî derbas be hezar dolarî bide, herwiha pirsa eskeriya îcbarî wîn siyaset û helwêsta peyadê li Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin? Walla hûn dizanin yanî Encûmena Niştimanî nerîna wê zelal e lê mixabin PYD weke yekê bê walla bi ketî nav lepê min de ka ez ji xwe re hema tecrûba li ser vî miletî çêkim. Em bûne bi rastî jî wek mişkê Pavlov ge tecariba çêdike li ser me. Ga hikûmeta eskeriyan e çar û ga medrese û ga vaya û yanî rojê tiştekî derdixe ji a di xerabtir yanî milet gih bi çolê ket. Û heta anha jî ew bingeh xwezî. Bi rejîmê re û ev danûstendina bi rejîmê re xwezî rejîmê karîba ji rejîmê re gotiba ev tiştê min kiriye tê îtîrafek destûrî bike tê tiştekî bide. Heya niha ew jî tune ye û sibê gil hevdû bikin ew ê ji wan re bêjin lîstik xelas bû û kerem ki mane we em hûn sûrîn û we ew her yekê we ji xwe re tecrûba xwe we çêkir, DAIŞ jî ji xwe re çêkir û ê dest re jî çêkir û we jî tecrûba xwe çêkir li ser serê xelkê û miletê me yê vê derî bêdeng. Yanî ev karê ki dikin mixabin mixabin yanî ne di xidmeta miletê Kurd de yê, ne ji dûr ne ji nêzîk. Xwezî tê keta xidmeta milet, wella me yê wek rikberiyekê me yê teamul jî pêr kiribaya û me yê rexn jî kiribaya. Wexta bingehek wê yê destûrî heba ji rêja bana û demokrat û çizekî gi milet bihesiyaya ya wella ev karaya baş e. Lê tu îro tu tu 5 heba tu nabînî 100% ev karaya baş e. Baş e me Mamoste Fuad pirsa pêşmergeyên Rojava û derbasbûna wan bo Sûriye niha gihîştiye çi qonax? Li milê din Sekreterê Giştî ya Partiya Yeketî Şêx Mihêdîn Şêx Elî li hevpeyvînekî tev Radyoya Rûdaw dibê ku derbasbûna Pêşmergeyên Rojava di dest Bexdad û Enqerê de ne wîn vê yekê çawa dibînin? Na, ne rast dibêje. Ber derbasbûna pêşmerge di dest bi PYD'ê de yî bi taybetî berê wexta karî sibê derbas bin wexta ger tişt nebe. Lê îro PYD nahêle. PYD jî biryara wê a çîkê hûn dizanin li Qendîlê yî yanî. Û ev ji roja roj de ev gotina wela li cem Bexdê û Enqerayî çawa li cem Bexdê û Enqerayî ne rast e. Berî ge Şêx Alî hîna di meclisê de bû vî tiştî zane. Ev gotin ne di cihê xwe de yî û îro jî wexta ge Emerîka û bixwaze ew ê pêşmergeyê bê. Îro biryar bûye a Amerîka wê bêjin hûn ê jî bên û hûn ê di bin navê Komîta Sûrî Demokratiyê de hûn ê karê xwe bikin û ew ê bên. Lê Amerîkî jî naxwazin di nefsa gotina PYD'ê dibêjin dibê hûn ê şer bikin hûn ê li hev dûxin. Ema Bexda ku Tirkî ku ev ji xwe re Şêx Alî namakê digihînî cîkî yanî wek dibêje Serok Berzanî wek dibê Li Tirkî gudarî dike û li Bexdê gudarî dike. Ev gotin pûç e, ne di cihê xwe de ye. Herwiha Encumena Niştimaniya Kurdên Sûriyeyê dest bi komkirina milyonek îmze kiriye. Gelo armanc li vê yekê çi ye? Belê yanî ev yek ji çalakiyê sivîl in û ve di cîhanê de gelek cara çêdibijî. Yanî namak e. Namak tê şandin ji Cihetê dewlî ve ke ev mileta ya milyonek însan var heye, dozek wan heye, divê hûn li ser vê dozê bisekinin. Ev bi rastî gaveke karekî baş e di vî warî de. Tu wek divê xisara wê tune ye. Lê merê kari bêje ji rikberiya Sûrî re, ji rejîma Sûrî re, ji Umemul Mutehîda re bêje em hatine û milyonek îmze jî bi me re heye. Em ne hatine neqandin wela filan filan were. Ev giraniyekê dide dan û stendinê di warê Cinêfê de. Baş e rêkeftina navberî Îran û welatên Rojava û Amerîka û rakirina abloqeya aborî li ser Îranê wê gelo çi guhêrandinan li herêmê û bi taybetî li ser kêşeya li Sûriyê bike? Bê guman yanî ew. Rewş di berjewendiyê Îranê de ajotin û ev metirsiyekê ji cem van dewletê din ê Kendavê çêkiriye ev tişta ye. Ji ber vê yekê jî dewletê Kendavê xwe didin ser hevdu û ew tehalifa eskerî îslamî çêkirine. Yanî Siûdî jî dixwaze hêzeke xurt li kêleka xwe bibîne, metirsiyê wê ji Îranê wek Pakistan wek Tirkî. Fe ez dibêjim ew ê ew pirsê çê nebe lê bandora wê li ser Sûrî xurtbûnek be wê ji rejîma Sûrî re, xurtbûnek be wê ji Hizbullah re. Vaya bêguman yanî Îran ketibû tengayak mezin. Lê ne mana wê ew ê Sûrî bibe beşeke Îranî ya wê têke bin siya wê miletê dixin nema qebûl dike. Divê çareseriyek çêbibe. Ev ev dewletê dorê her yek divê razîbûnek wan hebe. Yanî Sûrî bê razîbûna miletê Sunne, bê razîbûna Siûdî û Tirkî ew Sûrî nabe beşek wek divê perçak ji Îranê ya ya pariyek ji pariyê Îranê. Pirsyara bine dawîn, wîn çi hêvê li komcivîna Cinêfa Sêhem dibînin li bo dayinûstandinên tev rejîmê, gelo tu bêjî bi hêsanî kêşeya li Sûriyê bihête çareserkirin? Na bêguman tu carî bi hesanî wilo çênabe. Lê ev dema danik şeş meha divê guftûgo bibe, yanî diyar e ew ê çareseriyekê digerin bibînin. Wek hûn dizanin Rûsya û Amerîka bi giranî ketinê û bi amadebûna Îran û Tirkî û Siûdî û ev dewletana ê destê wan dirêj in di çareseriya Sûrî de. Wexta givana bigihên Nerînek hevbeş ew nerînê bimeşe ê razî bijî û ê nerazî bi. Heta anha yanî ew gavê gi mere bêje hatine avêtin tune ne. Lê gerbûnek û bi xurtî heye gi divê Cinêv çê bibe û divê ev çareserî bibe. Yanî Ewropa, Amerîka nema ew mesela penabera û mesela terorê nema dihêlin Sûrî wilo bimîne û Iraq wilo bimîne. Ez dibêjim ew ê çareserî çêbibe lê ew ê ne di rokê û di da de be. Yanî wexta divê şeş meha dirêj bike guftûgo, dirêj bike dû re wê komîtek ava bibe, belkî salek ser guftûgo dirêj bike. Lê çareserî divê çêbibe, ew îja bi çi rengî be nexuyayî. Endamê Mektebê Siyasî Partiya Yeketiya Kurdên Sûrê Berêz Fuad Elîko gelek spas bo dem û beşdariya we li vê pevînê û em li karê we de serkeftinê bo we daxwaz dikin. Zor spas bo dema we dayî me. Ser çava silav û rêz ji we re. Guhdar Berêz we guhdar hevpeyvîna tev endamê Mektebê Siyasî Partiya Yeketiya Kurdên Sûriyê Berêz Fuad Elîko kir ku ew ji Stenbolê tev me bû ser xeta telefonê. Hunermend Şeyda û Welatê Min. Welatê min. Li alîkî şer û xwîn e, li alî din umîd nîne. Li alîkî şer û xwîne xwîne, li alî din.